Belê temaşevanên hêja rewşa ewlekariya Efrînê zêdebûna êrîşan li ser Efrînê. Mistefa Şêxo çalakvan ji Bêrûdê mêvanê min e. Dem baş kekê Mistefa. Kek Mistefa rewşa ewleyî ya li Efrînê ku niha heyî hûn çawa dinirxîn? Dengê min gihişte te kekê Mustafa? Bele bele bes deng dare tê. Kerema te be bes dubare bike pirsê ji ber ku ez zanî bibim. Kekê Mustafa min dixwest ez bizanibim rewşa ewlekariya Efrînê ku îro jî Hat mûşekbarankirin, heşt kes birîndar bûne, rewşa yekî xerab e. Çar jin di nav birîndaran de ne, du zarok di nav birîndaran de ne. Wê rewşê dixwazim tu binirxînê ji me re. Belê mamoste, îro dî nîvro saet yekê heşt Topbaran hat kirin ji gundê Kefer Kefranton de êd bin destê rejîmê û bin destê YPG de. Ev ne cara yekê, pazê heyva borî jî hat bombekirin Efrîn û jê 12 birîn bûn, mixabin jê neh Kurd bûn û jê sê Ereban dide Hemewî bûn û yek jî Idlîbî bû. Yanê sivîl hemî Kurd tên armanckirin û Kurd tên birînkirin û tê kuştin. Îro dîsa hate avîtin piranê wê topina li ewê ketibû, li cihê Dîfa el Medenî ketibû, li cihê tecnîda berê. Jê 18 da birîn bûn. Çar zarî ne û di du jî pîrek in. Jê yek a Kurd Xezriye 65 salî û yek Hesen Îmiş ew jî zarê Kurd birîndar bû. Lê rewşa zarê zarê û gelek xirab e Hesen Îmiş û ê din jî hemî Ereb in. Lê tiştên balkêş çima meselen wîn bergehên leşkerî wîn armanc nakin ger gi rast in û wîn davîn Tirkan yan davîn Artêşa Azad ew ên Efrîn Fasailul Musellah. Çima tu navî Ezazê meselen? Ezaz ji te ve nêzîk e. Çima tu navî wir? Kekê Mustafa niha ji Efrînê bi me re qise dikin. Kekê Mustafa ji Efrînê bi me re diaxifin. Jê derên ku bi me re peywendiyê dînin dibêjin ku rewşa ewleyî ya Efrînê gelek dilgiraniyê bi taybet li ba xelkê sivîl peyda kiriye. Li ba Kurdê Efrînê peyda kiriye ji ber ku gelek sivîl dibine qurbanî di van êrîşan de. Dîtina te çi ye kekê Mustafa? Pirsa min gihişte te kekê Mustafa?